şandeya Partiya Demokratik ya Gelan HDP û Partiya İnsan û Azadiyê PA diwanê ço serdana Servet Turgut û Osman Şibanê di encama desteserkirina leşkerên Tirk da bi giranî birîndar bûbûn. HDP û PA di destpêkê da li nexweşxaneya Herêmiya Wanê serdana malbata Servet Turgut kir û ji rêveberiya nexweşxanê agahî wergirtin. Piştî serdanê, şandeyê xwast ku li ber avahiya nexweşxanê daxuyaniyê bide dezgehên ragihandinê. Li hêzên ewlekariyê destûr neda ku rojnamevan daxuyaniyê bişopînin. Li ser vê yekê di navbera her du aliyan da nîqaş derket û hêzên ewlekariyê êrîş li komê kir. Li gel hemû astangen berdevkê HDP Seruhan Oruç daxuyanî da û got ku mixabin rewşa Servet Turgut ne baş e û Osman Şiban jî li nexweşxaneya leşkeriya Wanê dibin çavdêriya doktoran da ye. Ama şu andaki durumu tıbbi açıdan çok olumsuz. Karbidestên dewletê wekil vî welatî mafê Kurdan nîne tevdigerin û dixwazin vê bûyera îşkencê bidin veşartin. Lê ev îşkence kê kiribe bila bike? Em ê dest ji sûcdaran bernedin. Êdî deselata Tirkiye bi zilamê xwe li ser piyan digere. Lê me li hemberî wan ve gelê Kurd û hêzên demokratiyên Tirkiye tu caran serî netewandiye. Pişta şandeya HDP û PA çon serdana Osman Şiban ku ew li nexweşxaneya leşkeriya Wanê tê derman kirin. Parlamenterê HDP'yê Wanê Murat Sarısaç got ku di raporên doktoran da jî hatiye dîtin ku her du cotkar ji helîkopterê hatine avêtin. Destpêkê heyan nehe serida çi hatibite gotin îro jî gor raporên doktoran, gor raporên nexweşxanê derkete holêkî ev insana aynî roja pêşiyê da çawa gotibin ki ev bêhuquqî û şeklek ew ê şeklek hovane nav zeviyê wan da rakirine û helîkopterê sarkirine piştîngê helîkopterê da avêtine aynî gor rapora jî ew derket holê. Li aliyê din ser vê bûyerî walîtiya Wanê daxuyanî dabû û gotibû ku her du rûnişvan li gor rêgezên desteserkirinê hatine wergirtin. Parlamenter Sarısaç bertek nîşanî vê daxuyanî da û wiha got. Tiştek nerast yani tiştek li aqlê insanan bileyze, aqlê insanan bikene di daxuyaniyek dabû digo Servet Turgut ji kevira da ketiye ama Osman Şiban jî behsê wê netkir ki raporê da normalde ji bo Osman Şiban dibêje yani raporê da wekî Tirkî dibêje yüksekten düşme. Yani Almanca wan jî xwe ew e ev qetliyamê ser Kurdan tê nekirin de te veşartin yani Armanca walî ne wekî ya da ya dewletê ne wekî vê derexte holê ya da işte ceza bike. Hêjeyî bi birxistinê ku cotkarên bi navê Servet Turgut û Osman Şiban di 11 îlonê da ji aliyê leşkerên Tirk ve hatibûn desteserkirin û ew piştî sê rojan li nexweşxaneya Herêmiya Wanê di beşa nexweşên giran da hatibûn dîtin. Di raporên doktoran da hatibû diyarkirin ku leşkeran ji wan ra gotiye ku Şiban ji helîkopterê ketiye xwarê. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.